Her di çarçoveya rêzeçalakiyên 25 ê Mijdarê, Roja Cîhanî ya Têkoşîna li Dijî Tundiya li Ser Jinan de, Rêxistina Sara dest bi pêngava belavkirina broşoran li Şehbayê kiriye. Pêngav ji 14 Mijdarê ve bi alîkariya endamên Kongra Star û endamên Parastinê hatiye destpêkirin û broşoran li kolan û saziyan belav dikin. Derbarê de beşdarên pêngavê diyar kirin ku bi armanca xurtkirina jinan û rêgirtina li ber tundiya li dijî wan, wan dest bi vê pêngavê kiriye. Me ji dew çorî mehê de dest bi hemlê xwe kirî. Hemlê me jî ji bo roja jiyanê û dijî tundiya li ser jin hatî kirin. Em hir û dest dîsa pê dikin, em li ehdas in. Hev bi alîkariyê hevalid me yî Kongra Star, hevalid me yî Parastinê bi me re bîne alîkar. Em kê rû li derê bi rûşûreta li ehdas bela kin ji bo tundiya li ser jin. Beşûrat em bela dikin ji bo tundî ser jinê hew jî 20 50 dew yeko rûk alemî ye. Alem giştî bi vê rûyê radibin li enî rûk pir biêş e, li enî tundî ser jinê ye û em vî tiştî qebîl nakin û eynî vî tiştî nika nêzîkî 40 belavok me bela kirî di hundir vê nahiyê de û nahiyê din jî zate rojane rû bi rû heta 20 50 mehê wî tiştî em kê berdewam kin.